Xistina Stêrk ev nêzî du sal û hinekî hatiye avakirin. Beşê xwe li Bakurrojhilatê Sûriyê bi giştî daye belavkirin. Ji xwe dema em dibêjin şopandin û parastina mafê zaroka yanî gotina mafê zaroka yanî em bêjin hemû kar û xebatê ku em didin meşandin di wê de di vê gotinê de tê xuyanîkirin ku em çi kar û xebat didin meşandin. Karê me nî esasî ku em karibin em ji te re şîrove bikim îro em çi didin meşandin gava yekê ku em hewl bidin ku em destek bi ji hemû zarokên ku îro rastî tundiyê tên, rastî zehmetiyê tên, rastî dûrketina ku ji jiyana xwe yê zarokatiyê qut dibin ku em îro rol tenişt wana bisekinin û van zaroka vegerînin jiyana wan ê zarokatiyê. Ji xwe em beşê me nî esasê di rêxistina stêrkê ya ku em karibin bingehekî xurt li em bêjin bidin avakirin ji bo ku pêşerojê em kar û xebatekî xurt li ser bidin meşandin avakirina grûpên zaroka, komînên zaroka di hundirê komînên giştî de tê avakirin û bi va komînan re dem demê perwerde, semîner, em bêjin çalakiyên cuda cuda bi ware tê çêkirin. Projeyê zaroka têne vekirin. Ji xwe em dibînin gorî rewşê heyî, gorê ku em bînin herêmên me, bajarê me yê ku tê derbas bin, çi zehmetiyê ku tê de hene em li gorî yê proje didin meşandin. Ji xwe bi taybet diyardiyê ku di nava civakê de derdikevin îro re mesela bêjin zahîreti tesewil yan bêjin îro idmanên muxederat yan mesela bêjin idmanên li înternêt û tiştê wilo em ser disekinin wekî hemlata em dest pê dikin da ku em karibin tewiyê Him ji zaroka jîr û him ji malbata jîr em bidin ku em karibin va zaroka ji va qirîza xelas bikin. Îlacên tenduristî yanî em bêjin bi taybet yên psîkolojî. Mesela îro ro zarokên ku psîkolojî jiyan dikin ji xwe em dizanin ku nû herêmên me di çi de derbas dibûn. Şer, êrîş, koçbertî, mesela revandin, kuştin, tecawizkirin, destdirêjî yanî bi rastî jî ev qatiş hatin serê zarokan bi taybet li herêmên me yê dagirkirî. Ji bo wê yekê jî mesela îro re zarokên ku em dibînin rewşê wan yê psîkolojî xerab e, em bi wan re mijûl dibin û hêdî hêdî gav gav ku em va zarokan vegerîn jiyana wan yê normal. Yanî zarokên bi wan re mijûl dibin yanî em bêjin wek tu bêjî li fîat li ekt ino li ekser ino hatine wek tu bêje ji alî nerînî de bandor bûne. Bi taybet zarokên me nî yên koçber bi rastî jî di rewşekî pir zehmet de derbas bûn û hîn jî tê de derbas dibin ji ber ku çima yanî îro roj di nava civakê de ne dirin tên di nava civakê de mezin dibin yanî ew zehmetiya ku dibînin ku meselen ji bajarê xwe qut bûne ji hevalê xwe qut bûne em bêjin ji mamosta xwe ji dibistanê xwe bi rastî jî nefsîkî psîkolojîkî pir xerab va zaroka re hatiye Avakirin û bi taybet di demê koçberiyê de jî yanî dema koçberî çêbû ev zarokana pêşiya wan a serjêkirin çêbû, dayik û bavê wan pêşiya wan hatin kuştin, xwişkê wan pêşiya wan hatin revandin. Bi rastî jî bandorekî pir nerênî li ser wan hate kirin. Ji bo wê yekê jî me got em hewl didin em wan xelas bikin hêdî hêdî ji vê nefsiya hanê. Em wekî rêxistina Stêrk û Ofîsa Jin ya Meclisa Koçberên Efrîn û Şehba me bi hev re Hemlakî li dar xist da ku em va zaroka hêdî hêdî xilas bikin ji vê rewşê. Yanî em bi wan re mijûl bibin. Hemla me jî ser 10 roja ye. Di vê hemlê de ji xwe vekirina daxuyaniyê hate kirin, rewş tê de hate zelalkirin ku rewşê tê de derbas dibe û em bêjin çalakî û fealiyete ku di wê hemlê de were meşandin ji xwe wê şahî zaroka re were li darxistin, wê musabeqe ji wan re were çêkirin, wê diyarî ji wan re werin belavkirin. Wê kovara mizgîn ji wa re were belavkirin. Yanî wek tu bêje tiştekî ku va zaroka kêfxweş bike em ê pê ve rabin. Xwe te dî ev hemle jî me got ser 10 roja ye û wê li ser 10 merakiz îwa were çêkirin. Yanî 10 nuqteyê merakiz li îwa. Em her nuqtak jî bîkûn di dibistan bi hev re ne ya meselen di merakizê îwa ê anîn gel hevdu. Yanî wê bige teqrîben nêzî 20 merkezê îwa ê gog em Ji we re çalakî li dar bixin. Ji xwe tedî em giştî dizanin jî ênu heger bajarekî şer lê hebe ya mesela em bêjin fewda tê de hebe yanî kesên wê dekê digên çi astê him ji alî em bêjin ji mesela rewşa bedenî jî him ji aliyê psîkolojî jî. Mesela îro zarokên ku di şer de destê xwe winda kirine, lingê xwe winda kirine ya mesela em bêjin malbata xwe winda kirine. Yanî tabî ban nefsî bandor li nefsiya va zaroka dibe. Ji bo wê yekê jî meselen ev zarok wê çi bibin? Wê bi nefsîkî pir zehmet. di nava xwe de wê bihêlin. Meselen wê vê êşê bi xwe re bihêlin, vê qehrê bi xwe re bihêlin. Dem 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 ev êş û qehr wê bi wan re mezin bibin. Eger rastî jî kesek va zarokan re mijûl nebe ya ku ji wan fêm neke wê bandorên pir xerab bi xwe re bînin di pêşerojê de. Ji ber ku çima zarok em bêjin tenîf ber çavê xwe dîtiye nîye. Bi nêzî 10 sala zarokên me ji şer û ji pevçûnê pê ve mesel beramberî çavê wan nehatiye çêkirin. Cardî dubare ez ê bêjim bi taybet li herêmên me nî dagirkirî ji ber ku li herêmên dagirkirî veşartî ne. Yanî ew qabûyer têne qamandin bê ku kes vî dengî bike ya ku bê ku kes bal bikişîne ser illem em bêjin heger wek tu bêje di nav re vîdeokî bi dizî were belavkirin ya suretekî bi dizî ya mesela em bêjin agahîkî ku zarokekî tundî, tecawuz, destdirêjî dîtiye hatibe belavkirin kêm kêm têne belavkirin ji bo wê na jî mesela derbaskirina me jî ji wê dekê re zehmet e. Em bêjin zarokê me nî mesela em bêjin aliyê Cizîrê, aliyê Envalî em karin mesela Fûratê em bi ware Mijûl bim ji ber ku îro ro hêzekî li erdê heye ku karibe parastina va zaroka bike û derfet heye em xwe bigihînin wana. Em li herêmê dagirkirî rastî jî ne derfet didin ku kesek derbas bibe û ne wek mafên mirovan yê navnetewî ya em bêjin UNICEF ya kesên ku îro ro qanûnên zaroka li ser asta cîhanê giştî danîne vî dengî dernaxin û bêdengiya wa û ji ber ku em giştî dizanin ku her kes bercewendiyê xwe didin meşandin. Ji ber ku em dibînin îro ro zarokekî li xerb Meselen dayika wî nerînekî şaş lê binere, tu dibîne ewqa em bêjin emin dikeve hereketê û ewqa qanûn dikeve li dorê de. Eme ber çavê her kesî jî mesela rojane zarok têne tecawizkirin, kuştin, eme kes dengê xwe nake. Ji bo wêna jî mesela em bêjin pêşerojekî heger pêşerojekî zaroka em bêjin îro rog em teniş wan nesekirin, em wana ew êşa ku di nava wa de sivik nekin wê pêşerojekî pir zehmet ji wa re werin. Him bedenê xwe winda kirine, Him psîkolojiya xwe winda wê winda bikin him wê malbat û civaka xwe jî dûr ketine. Ji xwe te dî ev ne hemla me nî yekê ji bo mesela em bêjin zarokên me yên koçber na ji xwe destpêka ku mesela koçberî çêbû di hatinê de em mesela em bi qafîleyê ku hatin em li benda wa bûn mesela alîkarî mesela germbûna zarokekî tiştekî mesela gorî pêdiviyê tê xwestin û gorî mesela em bêjin Di destê me de me karîbû em ware bin alîkar rastî jî em li tenişt va zaroka sekinîn dema hatin got li mucemeyê hatin komkirin piştre got hatin belavkirin yanî gav gav em ware bûn. A dinê jî piştî got hatin temerkizkirin di merakez el îwa de em wek hemleyekî belavkirina pêdiviyên zivistanê li ser zarokên me nî yên koçber bi hemû temena ji xwe heya 18 salê jî em zarok ew dikin. Li Qamişlo, li Hesekê, li Dêrikê, li Amûdê yanî ciyê ku hebûn heta Reqa û Tebqa me li wê derê dan belav kir. Yanî nêzî teqrîben em karin bêjin 6000 zarok ji ware pêdiviyên zivistanê ci çakêt, bedlê ku em bêjin ê ê zivistanî ê germ, bot, kum, lefahê yanî tiştekî em bêjin pêdivî giştî ji ware hate belavkirin. Xwe bi giştî em dixwazin aşîtî li hemû cîhanê were belavkirin, ne hew em bêjin li herêmê me tenê, ji ber ku rastî jî aşîtîkî were belavkirin wê her kes zarok hew ênî em bêjin ne êvir hemû zarokê cîhanê vegerin mewa xwe, vegerin ciyê xwe, vegerin jiyana xwe, jiyana wan ê ku tê de mezin bûn û nefsiyakî rehet ku di wê dekê de dîtin Pir zehmet e rastî jî ha eger yek ji em bêjin ji jiyana xwe nî got fêr bûye li ser mezin bibe qut bibe û ji nifkê de têkeve ewekî din de. Ji bo yekê jî em hêvî dikin ku hemû zarok vegerin warê xwe, hemû zarok vegerin yên windayî vegerin ji malbatê xwe re ya ku mesela em bêjin yên birîndar çareserîkî ji ware were dîtin mesela eger destek ji ware were siwarkirin. Ji xwe em vî tiştî jî radibûn bi heyva sor me Ev prodesta ji zaroka re dest ling ê got di demê şer de winda kirine û got em karibin pêşerojekî aram, pêşerojekî xweş ji zaroka re bidin avakirin. Ne hew em tenê, hemû kesên ku îro ro bi navê parastina mafên zarokan yan parastina mafên mirovan yan erkê xweparastinê got em karibin pêşerojekî xweş ji zaroka re ava bikin.